Li Xelatayê silav û rêz. Temaşevanên hêja em li dîsa bernameyekî nû bi we re ne. Bi rastî em pêvajoyekî pêvajoyekî giring de ne. Ev pêvajo li Rojhilata Navîn li şerê Hamas û Îranê dest pê kir. Li vê destpêkirê de li vî şerî de baskê Îranê hat şikand. Wek Hizbullah, Hamas, milîsê Îranê li Sûriyê û tev li rejîma Baas têk çûn. Ev hemû jî dijminê gelê Kurd in. Piştî têkçûna wan li Sûriyê pêvajoyeke nû dest pê kir. Lê hûn dizanin li piştî vê rejîmê El Şara bi navê El Şara serokatî El Şara hikûmeteke ava bû û îcarek Tirkiye ket tengasiyê. Ji ber ku Tirkiye tenê ma. Hevkarê Tirkiye, Îran û hemberê der û dora wan wana hevkarê Tirkiye bûn. Tirkiye tenê ma. Tirkiye ket tengasiyê ji ber ku vê tengasiyê derbas be ew jî plana xwe ya qirêj çêkir. Çi bû plana wî? Dîsa Îmraliya xwe bi pêkaranî. Ocalan dîsa kir rojevê li ser navê ey Ocalan daxuyanekî hat ava kir û ragihand. Daxuyana Ocalanî çi bû, çi nebû? Li piştî wê daxuyanê çi qewimî? Lê îro Rojhilat Rojavayê Kurdistanê çi qonaxê de ye û Sûriyê çawa ye? Rewşa Sûriyê çawa ye? Em li vana tev li mîvanê xwe yê hêja Kek Îbrahîm Güçlü daxivin. Kek Îbrahîm tu xêr hatî. Gelek spas. Serkeftî be bernama we serkeftî be bernama yani mijaraka girîng e. Qasî ji me hat em dixwazin ku guhdarê me ya jî temaşevanê me em wana ronî bikin, pirsê wan bersiv bikin. Netîce van minaqaşana dûr dirêj ê bidomînin. Minaqedenê bidomînin. Gelek spas rastî gelek giring e yanê pêvajo pêvajoyekî giring dane û ev mijar jî gelek giring e ji ber ku Rojhilata Navîn roj bi roj her tiştê veguherandin. Yanî meriv nikare bişopîne. Ev qas bi lez tê guherandin Rojhilata Navîn. Ê îcar yanî em sibe nizanin çi dibe. Lê yani roj bi roj guhartin dibe ve heta saet saet guhartin dibe. Rast e. Ji bo dewleta guhartin dibe. Yani ji bo Kurda jî zaten her deqîqa ji bo wan xeterî û em bêjin tiştên nexweş, negatîf Neyênî her deme, her deqe, her saniye di rojevê de ne. Belê. Îcar ya tiştê ku ji bo me giring e her kes ji bo berjewendiyên xwe diparêze hene. Ev jî çiqas ji berjewendiyên xwe berjewendiyên Kurd miletê Kurd miletê Kurd diparêzin. Siyaseta berjewendiyê netewî çi ye? Em ê çawa dikin, çi dikin û rastî çi ye, çewtî çi ye? Divê ev jî ji bo me pêwîst e ji bo me As ya ji bo me bingeh e. Kekî bira pirsa min a yekem ev e. Ji bo çi çi pêwîst bû ku vala dîsa Öcalan kir rojevê û daxuyaniya Öcalan de çi heye? Kerem ke. Belê. Ya aslında daxuyaniya Öcalan tarîxeka wê ye, dîrokaka wê dûr dirêj heye. Feqet ji wê dîrokê bas kirin. Aslında dîroka Vê çîrokê dîrokaka 50 salî ye. Yanî dema ku Abdullah Öcalan û hevalên wî hîn nebûbûn partî pkk vê çîrokê dest pê kir û domand. Hûn dizanine ku piştî ku pkk derkete holê Abdullah Öcalan îşte wek apoyîsta, wek em bênî û kociya, wek şoreşgerê Kurdistanê bi xelk nav kirin. Hûn dizanine li hemberî rêxistin tevgera Bakurê Kurdistanê gelek vekirî wek bûn. Yanî helwestek nîşan dan. Tiştekî pir xerîb bû. Yanî rêxistinekî Kurdistanê çima dê li hemberî hemû rêxistinê Kurdistanê bibe dijmin, lê pkk bû dijmin. Ya jî em bênî li dijî dîroka mîletê Kurd çima bibe dijmin, bû dijmin. Ji bona vê yekê dîrokî dirêj e. Heta dikarim bêjim ku bi xwe ez di wê qenetê de me ku ew projeyek bû. Ew proje beriye 15 salî dest pê kir û gelek merhele wê hene. Piştî gelek merhele wê hene va merhela dawiyê bû. Yanî dikarî bêjî ku belkî ew proje eger di sînorên Bakurê Kurdistanê de bima ya jî Tirkiyê de bima belkî ew proje ewqas dom nedikir. Lê taybetî piştî ku pkk derkete Sûriyê, bi Sûriyê re tevgeriya, bû hevalê Sûriyê, Sûriye alîkariya wan kir. Piştre çû Iraqê bi Baasa Iraqê re bû heval. Bi Îranê re bû heval, heta tu karî bêjî ku en dawî jî hûn tu zane ku bi Rûsya re ya jî bi Amerîka re hevaltiya wan û piştgiriya wan û bi pkk re tu karî bêjî ku bû sedem ku ev pêvajoyeka, ew çîroka, ew proja dom bike. Lê merhela yekemîn ew bû. Derketina Öcalan ya jî vegerandina em bêjin hatina Abdullah Öcalan ya Tirkiyê bû. Ev merhelekî pir girîng bû. Sala 1999 da hûn dizana Abdullah Öcalan piştî gelek çûn hatina Rûsya, Greklandê, İtalya, Kenya çûn hatin Abdullah Öcalan hate Tirkiyê li Tirkiyê dema ji belafirxanê hate belafirxanê gelek vekirî got ku ez hatim xizmetî dewleta xwe bikim. Heta piştî ku li mehkemê jî diyar kir ku aslında min ji xizmetî dewleta Tirk kiriye ez bûme sedem ku Kurd dewletê nikarin ava bikin. Eger em neviyanayî rêxistinê din ê dervayî me yanî ê dervayî PKK û rêxistinê Bakurê Kurdistanê heta bi nav jî dikir, digot ku ev bi piştgiriya Amerîka û Yekîtiya Ewropayê dê dewletê ava bikin. Li Başûrê Kurdistanê jî tehlîkek heye ku Amerîka, Îsraîl ji bo ewlekariya xwe pêşerojê dewletekî duyemîn ê Îsraîlê ava bike. Yanî va merhela yekemîn bû. Aslinde daxuyaniya yekemîn pêşî ku proja wî zelal bû, yanî va proja zelal bû ku ew û dewleta Tirk bi hev re dimeşine, ew û işte Sûriye bi hev re dimeşine, va wek bû. Lê ji bona ku demeka hate Tirkiye, ji bo ku PKK beşekî wî li Sûriye bû, li Îranê, Iraqê bû, gelek bi hêsanî gor vê konjukturê dev şer berdan pir hêsan nebû. Hûn dizane li not sisiya da jî işte raşt da agirbestek çêkiribûn. Piştî salên nod niha ew hata hepisxaneyê jî hûn dizane PKK çend cara dîsa şerê veke kir yanî agirbestek kir. Çi bû ve pekî? Yanî baya bol bû çi kir? Min ji bo ku li pişt vê meselê çi heye? Bê zanîn min ew tişta got, dûr dirêj ew e. Lê mesela nêzik çi bû? Mesela nêzik ew bû ku wek cenabê we jî bas kir, Sûriyê da rejîma Esad têk çû. Dudu, Rûsya wenda kir li Sûriyê û Îranê wenda kir. PYD wenda kir. Aslında PKK, PYD piştî ku Esad çû wana wenda kiribû. Amerîka jî gor qenata min nîvî nîvî wenda kiribû. Êk qazanc kiribû muxalefet bû ya jî işte Ahmed El Şera bin serokatê Ahmed El Şera da muxalefeta li dijî Esad bû û Tirkiye bû. Karî bêje ku êk qazanc kirî ew bûn. Çünkü Amerika jî qebûl kir, dünya jî qebûl kir ku tesîra Tirkiye, zaten Tirkiye dizane tu karî bêje ku ji muxalefeta gelek alîkarî kiriye. Heta ji bo ku muxalefeta re bibe alîkar jî gelek heremê Kurdistanê wek Efrîn, em bênî Serekkaniyê û heremê din ê Kurdistanê jî dagir kirine. Ji bo wê ev guhartinekî pir esas bû. Çima PYD PKK têk çû? Çünkü PKK PYD ji destpêkê dema ku muxalefet derket û Kurdan li hemberî Baasê muxalefet kirin ku rejîm bê guhartin, Baas bê fesî kirin û dewleteka federal ava bibe, PYD PKK gotin ku piştgiriya rejîmê kirin, rejîmê ew çekdar kirin û li herema yan li Rojava Kurdistanê dikarî bêjî ku ew dibêjina Bakura Kurdistanê, Bakura Sûriyê ew çekdar kirin heta vekalata xwe dana wan, wan bi hev re li ser gel dîktatoriyek meşandin û gelek vekirî jî gotin ku divê ku rejîma Baasê têk neçe, Baas kesî nebe. Yani ew dihate vê manê ku hevalbendê PKK, PKK, PYD li wir venda kirin. Yani rejîmê venda kir. Eger têk neçûbe Amerîka ji bo ku piştgiriya wan dikir li wir li ser piya mabû. Aslında PKK, PYD jî têk çûbû. Yani wan jî wenda kiribû. Esad wenda kir, Baasê wenda kir, wan jî wenda kiribû. Heta bi pir aliyan da wenda kiribû. Nîviyê Kurdistanê bûbûn sedem ku Tirkiye îşgal bike, bûbûn sedemê parçebûyîna Kurdistanê. Dudu, meselekî din pir girîng hebû. Wana digot ku Rojava Kurdistanê tune ye, Bakura Sûriye heye. Ji bo wê dema ku hêza xwe çekdarî jî dimeşandin ya jî desthilatdar bûn ser navê PKK, PYD, SDG, nedigotin em li Kurdistanê desthilatdar in. Digotin ku em li Bakura Sûriyê desthilatdar in. Yanî ji bo Kurdistanê jî hûn dizane tu cara negotiye ku em weke dixwazinî, heremeka federal dixwazinî. Negotine Iraq Sûriye bibe dewletekî federal. Yanî niha netîcek derketinî holê tesadüf nene. Aslında bernama PKK da federal bûyîn tune bû. Di bernama wan da Kurdistan tune ye. Bakura Sûriye heye. Ji bona vê yekê jî bi piştgiriya Amerîka û em bêjin piştgiriya hêzê din pir hêzan heremên Ereba girtine destê xwe. Aslında ew jî ne mafê wan bû. Mesela Derezorê mafê wan nebû ku ew biçin li wir Derezorê re desthilatdar bin, bigirin destê xwe, vira îşgal bikin, dagir bikin ya jî Raqayê heremê Ereban. Yanî zaten tevleviyek hebû. Ji bona wê yekê aslında ji bo min piştra me ser vê meselê bikin ji bo min pir sürprîz nebû va tişta. Heta ez li bendê bûm ku tehlikeyê din ê mezin bibin ew çi be paşê em dikarin bibêjinî. Kek İbrahim baş e lê te tiştek got balkêş bû yani te got PKK û KDP wenda kiriye PYD wenda kiriye Türkiye jî te got wenda kiriye. Îcar em dinêrin İran û ev baskê wê hat şikand. Ew jî ji bo Kurda yani gelemperî tiştekî baş bû. Lê İran û Hizbullah û Hamas û milîsê İranê li Sûriyê û Tirkiyê vana hevkarî hev nebûn. Yani vana armanca wan yek bûn li hember Kurdan. Li hember Kurdan armanca wan Armanca wan yek bû ama hevkarî jî dikiran. Hevkarî jî dikiran ji xwe re. Aslında tu weke bikî di destpêkê de İran û Rusya piştgirê PKK PYD bûn. Heta ku Amerîka hat yani mesela DAIŞ'ê de rola DAIŞ yani vazîfa şerê DAIŞ'ê da ser milê PKK weke PKK PYD heta vê demê rejîm İran ve Rusya bi wan re hevalbend bûn. Tu ji min bipirseyî dema ku İran jî İran jî İranê jî wenda kir, Rusya jî wenda kir lê pêwendiyê İranê û PKK PYD neqetiya. Qetandin çê nebû çünkü PKK PYD zaten li İranê yani li Qendîlê piştgiriya xurt ya wana xurt İran bû. Yani ya jî Başûrê Kurdistanê bi riya Haştî Şabî ya jî li Silêmaniyê gelek herema Şengela piştgirê wan kî bûn İran'in. Heta hûn dizanine ku PKK demek Amerîka behs hate qal hate kirin ku müdaxaleyê İranê bikin Cemîl Bayik gelek vekirî got ku em ê li hemberî li cem İranê li hemberî İran weke Amerîka şer bikinî. Yani Amerîka vê demê jî li weke li Sûriyê piştgirê wekê bû. Ji bo vê yani meselekî wisa ku li vir li vir weke Rusya rejîm PKK PYD dikarî bêje ku li hemberî muxalefeta Kurd bûn aynî wextê de li hemberî Tirkiyê bûn. Lê Tirkiye jî bi muxalefetê ve wek bûn, li dijî wan bûn. Yani mesele denklem ne weke pir aliyê wê hene. Yani vana tabii ki yek û yek dibê bê analîzkirin. Heta gor dema tibê bê analîz kirin. Yanî dema ku destpêkê de heta beriya ku Rûsya bê û tu zane pêşî Îran hat piştgiriya Rûsya wekê kir, rejîma Baasê kir. Pişta ku dîtin ku ew Baas di zehmetiyê de ne, yanî çunkî di zehmetiyê de ne, wê demê Îranê taybetî Rûsya qana kir got ku divê ku ûn bên. Ûn jî bên bibin piştgirê veke. Yanî ji bo ku rejîma Baasê li ser piya bisekine, piştre hûn dizanin Rûsya jî hat. Pêşiyê Îran, paşê jî Rûsya hat. Ji bo vê denklem yanî di her merhelê de wek hevdu nebû tabî. Ama lê tiştek hebû ku ji destpêkê de heta ku desthilatdariya gor PKP tibê Bakura Sûriyê dane veke, ha dibê ya vekalata xwe dane PKK PYD. Hûn dizane PKK PYD li weke rejîmê ve bi hev re li weke desthilatdar bûn. Yani heta ku rejîm li weke wenda jî kir. Em bênê rejîma Baasê têk çû. Weke Beşar Esad mecbûr bû ji Sûriyê derkeve. Wê demê jî li Rojava Kurdistanê em bênê ew herema ku SDG û PKK PYD desthilatdar bûn, li wira bi hev re wek îdare dikirin. Ji bo vê piştî wê çi bû? Piştî wekê yanî van meseleyê ku em bênî daxuyaniya wekê çunkî vaya analîzekî din e xuyeka me li ser wê bisekinî çi bû? Wekê got ku Bahçelî got ku Rojhilata Navîn guhartinê esasî hene. Îsraîl û Amerîka dewletên emperyalîst yên Rojava heta wan digot Rûsya, Îran jî bi nav netikirin, digot ku Rojhilata Navîn de parçebûyînê dixwazine. Yani dixwazine parçe bibe Rojhilata Navîn dewletên nû ava bibin. Gelo dema parçebûyîna Rojhilata Navîn em behs bikinî, yanî ji parçebûna Iraqê dikarin behs bikin, ê Îranê behs bikin, ê Sûriyê yê Tirkiyê behs bikin. Lewra çunkî Kurdistan di navbera va çar dewletan de parçe bûye, ew desthilatdar in, îşgal îlhaka wan heye û ewna li ser erdê Kurdistanê îşte 100 sala, 200 sala neyse axir desthilatdar in, sîstemekî kolonyalîst dimeşîne. Eger parçe bibe, yanî ew tê vê wateyê ku Kurdistan ji va dewletana vediqete. Ji bo vê gotin ku em Kurd divê ku em yekîtiyekê çêkinî. Hanî yekîtiya gela dibêjine ya. Hanî Abdullah Öcalan jî yekîtiya gela bas dike ya sedî sala 1071 dibêje ya efendim yekîtiya gele Kurd û Tirkiye cara pêşî yê heftê yeke paşê Osmanî tê dema Atatürk falan filan. Divê vê care jî em jî merhala sêyemîn e em ê çêkin digot. Ne vaya ne ji berê de digot. E şimdi na ji bo wê veke got ku divê ku tu bê qeyî şert bê qeyî şert divê ku îro tarîfek kir tu zanî ji bo Abdullah Öcalan. Bahçeli dibêje ku kurucu önder yani serokên serokê damezrener ye veke PKK. Hani ji bo Atatürk dibêne ya? Belê, belê, belê. Dibêne veke kurucu öndere dewleta Tirk e, serokê veke. Ji bo Abdullah Öcalan jî xuye ji bo Kurda dibêjine. Ama ji bo PKK dibêne kurucu önder. Belê, belê. Na divê ku bêqeyî şert tespît be. Ama dema ku Bahçeli ew axiftina kir bêsebeb nekiribû. Yani bi Abdullah Öcalan re danistandin hatibû kirin û Abdullah Öcalan aslında ji vê tiştî re îzin dabû ku Bahçeli vî vê axiftinê bike. Hûn jî dizanin yanî Bahçeli ya jî siyasetmedarekî din. Dema ku mesela ser navê ve eger tiştekî ku qarantî nebe ez li ser navê ve cenabê ve heşa dikarim qise bikim? Nikarim. Divê ku eger ez dixwazime ku cenabê we min tiştek eleqedar dike îzna we hebe. Hûn bibêjin Kak Îbrahîm tu dikarî bînî ser zimên. Tu pozisyona min belkî dest dide tu bide ser zimên ama ez jî bi te re me. Qenata min dema ku wek kir min got ku agadariya wan heye ji hev du danistandin hatiye kirin. Bi rojan ve tişta hate minaqeşe kirin. Gelo li pişt vê çi heye? Mesela bi xwe destpêke de jî min got ku li pişt vê hîç tiştek tune ye. Çunkî gelek vekirî Bahçelî dibêje ku bê qeyîd şert vaya pêvajoyeke bazare neye, muzakere nîne. Abdullah Öcalanê bê qeyîd şert bibêje ku ez rêxistinê dibê rêxistina xwe bê dev ji çek berdin. Ew jî têrê nake dibê ku fesa partiyê bike. Vaya gelek vekirî got. Mesela eger agadariya wî nebiya û dilê wî nexwesta ew qas munaqeşe tibû gelek vekirî dikarî diyar bikira bigota ku deqekê tu ser navê min nikarî vî tiştî qise bikî. Ne wisa? Eger tu serokekî mîllî be, serokekî berjewendiya Kurda tu parêzê bibêje ku deqekê çima çima bê qey şert? Ya 25 sal net hepsê da me. Mandela ra û tu zana li başûrê Afrikayê ji Mandela di hepisxaneyê da bû û tu zana 25 sala bawer dikim zêdetir jî ket hepsê da ma. Di nabereke da ji wî ra pêşniyar û teklîf hate kirin ku wî ji hepsê derxin, ew ji hevalê xwe re bêje ku dev ji şîddetê berdin. Wana dî tu zana şerê çekdarî nedikir. Tamam şîddetê grûbê weke hebûn ê wana jî, milîsê wan jî hebûn. Lê weke çi got Mandela? Mandela got ez di hepsê de me, di derbarê heval û rêxistinê xwe de tevgera reşika tevgera xwe de ez tu cara bîryare nikarim bidim. Hevalê min çi bîryare bidin ez bi wê bîryarê re me. Fakat Abdullah Öcalan çi got? Tiştek negot. Belkî wê demê me got ku derfeta wî nebû wek bike, daxuyaniyê xwe yanî nêrînê xwe diyar bike. Her keskî dîsa va munaqeşe dom dikir gelo dê bi çi tibê bi çi bibêje. Ê min zelal bû, min digot ku na Abdullah Öcalan ji vê mesele agadar e. Lê piştî ku şanda heyeta demê çû danistandin kir, wexta ku derket demê rasterast daxuyanî neda min wê demê got ku tamam e. Weke tiştê ku wek dikare gotî pêk bê yanî bê qeyî şert vay qebûl bike. Lewra ji bo wî sê tişt hebûn. Ji şanda weke re bêje ku ez qebûl nakim, peyva Bahçelî ne di cî de ye. Bahçelî dibêje ku Kurdistanê parçe bibe, yanî Kurdistanê berva serxwebûna weke rizgariyê biçe, rizgar bibe, dewleta xwe ava bikine Kurd. Ez nikar ez vê ez li dijim ez vê vê weke tawanê nagrim ser milê xwe. Ne serokekî Kurda bî, serokekî rêxistina Kurdistanê bî tê vê bikî. Dudu yê di tê bibêjî ku deqekê tamam em qebûl dikin lê şert û zirûfê me ne. Şertê me çi ne? Di bernama partiya me de çi dibêje şertê me ew in. Lê hezar mixabin Abdullah Öcalan tiştekî wisa kir ku na em ê benî wira. Ji destpêkê de gotin Kurdistaneke serbixwe, Kurdistaneke yekgirtî, mîletekî yekgirtî, neyse sosyalîst falan. Peki hate ku hate Komara Demokratîk. Em dixwazin ku bi xwe ne demokrat in, bi demokrasiyê ve alaqa wan tune, dixwazine Tirkiye demokrat bikin. Yek jî sankî wezîfa wan e. Sankî wana ew ê bikaribin wana demokrat bikin. Ya sedsala dewleta Tirk dibên em demokrat în, demokrat nebûye tu, ez, em ê bikin wana demokrat. Em mafê xwe ji bo mafê xwe dikarin xwe vekin. Zaten gotibû ku em komara demokratîk dixwazin, em kemalîstê dema nûnî hevdem in. Aslında digot ku ji desthilatdarê Tirkiye re. Partiya wan digot û ne Kemalîstê rasteqîne ne, em ê rasteqînin, em ê di hevdem in. Ê zaten hatibû vê merhale. Aslında bername bigota ya qe nebe çi digot? Digot ki deqeke em demokratîza bûna Tirkiye dixwazin. Ji bo demokratîza bûyîna Tirkiye jî yek dibê ku hebûna Kurda bê erêkirin, di qanûnê esasî de bê qebûlkirin. Du dibê ku Kurd piştî ku hebûna Kurda hate qebûlkirin, wê demê di qanûnê esasî de tê gotin ku her kî bibêje ji bo xaz hemwelatiya Tirkiyê me Tirke vana divê bê guhartin. Zaten wê demê tê guhartin. Du tiştekî nabêjî divê ku zimanê Kurdî bibe tamam em navên federasyon jî nexwast. Bîla federasyonê. Yek. Çi dixwazî? Zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdeyê. Abdullah Öcalan ev nekir. Çi kir? Heye şand çû hat. Şand dîsa çû hat. Çûn bi partiya re danistandin kirin. Niha dîsa diqet bikin ew çîroka dest pê kiriye û dem bi partiya re danistan dike. Ji bo çi dike ew jî nizanî. Çûna Başûrê Kurdistanê jî hatin. Netîceyê gotin ku daxuyanî da du tişt gotin. Hayır. Niha ji bo ku ew damezrenere wek divê kurucu öndere veke ye. Hak PKK ye, PKK ye. Dikare bibêje ku min PKK PKK me dest ji çek berde. Me gelo xwe jî fesih bike. Zaten Kurd jî piranî gotin we qenatê ku va rêxistinekî Kurd û Kurdistanî ji bo menfaata Kurda xebat nake, taybetî li Başûra Kurdistanê helwesta wan li hemberî dewleta federa federe jî zelal bûye. Hadî bidinî aliyekî ewa te got va jî temam belkî fêda Kurda ye, Kurda jî ji te re digot ku gelo negot Kurda nedigot partiyê fesih bikin ama digotin divê ku hûn dev ji çek berdin. Ha peki çi bû? Got ku divê ku hin dev çek berdin ev car te got ya çi heye? En tiştek xeter ku heqê wî neye, mafê wî neye, mafê tu Kurdekî neye. Heta mafê tu însan e ku bibêjin ez însan im, ez ji mafê mîlleta re xwedî derdikevim nikare bibêje. Dibêje ku Kurda mafê wan tune ku dewletê daxwaz bikin. Mafê we tune ku dewleta federal daxwaz bikin. Yani Türkiye bibe federal. Mafê wan tune otonomî, heta xweseriya kulturî siyasî jî nikarin bixwazin. Dibêje ku hemû Tirk Kurd jî bibin mirovê dewletê. Bak en mifta anıxtar tişt ev e. Dibêje ku hevalên me yani çünkü dibê vaya dewlet bûyîn falan dijî sosyolojiya sosyolojiyê li dijî demê falan gor xwe demekî serê xwe da wê tiştî çê dike. Alîme ya pir va îştana pir zanaya ya analîstekî pir bi nav û deng e. Bi xwe xwendin nivisandinê nizane ama analîst xewek analîstekî navnetewî dizane. Ê rabûye vê carê jî dibêje ku bi dewletê re jî bibin yek. Gelo çi heye demek du tişt hene. Yek daxuyaniya Abdullah Öcalan da dibêje ku dev ji çek berde partî xwe fesih bike yanî PKK xwe ji holê rake. Dudu ji Kurdan re dibêje ku mafê ve tune ku hûn dewlet bixwazin. Yanî bi xwe naxwaze ji bo PKK naxwaze lê ji Kurdan re jî dibêje ku kek Îlhamî, kek ya İbrahim Güçlü ya ji rêxistinê Kurdistanê mafê ve tune ku her mîlletê xwediyê mafe ku dewlet bixwaze û nikarin dewlet bixwazin ji bo demokrasiyê em dibênî olmazsa şert olmaz şert divê ku dewleta Tirk bibe dewleta federal em bi salana wê dibênî ku divê ku makazagonaka nasnamaya federal çê bibe dibêje ku hûn wê jî naxwazin ya divê hûn otonomiyê jî naxwazin xweseriyê jî nikarin bixwazin ya gelo xweseriyê naxwazine ve rabû li vir xendek kolan gotin ka em ê xweserî me îlan kiriye. Ne wisa, ne wisa bû keko. Bû sedem ku hezaran ciwanên Kurdistanê bê kuştin. Sedem bû. Ya tu qet ya tu qet ji xela hurmeta te tune em tahmîn dikinî. Ê te rûmeta te tune ye. Tu qîmeta xwe nizanî, tu rûmeta xwe nagirî. Tu bûyî hevalê Tirka, te ruhê xwe firotiye. Ya te nefikirî ku 50,000 însan te hevalê xwe yani Kurd 100,000 Kurd hatine kuştin. Ya te vicdan jî nekir. Hadî te hat dibêjik belê kerem. Bibore yani tiştek heye ku tiştekî zelal e ku Öcalan ev daxuyanê Öcalan 25 sal e ku li piştî İmraliyê wek bir daxuyanî ragihandine. Ne cara yekemîn e. Lê ev daxuyana berê hinek kala demokrasî û nizam mafê nizanim tiştek digotan yani lê îcar ev daxuyaniya dawî da eşkere dibêje ku çawa ku got eşkere dibêje ku bê şert bê qeyd ev tiştekî naxwazin heta ku kulturalizm jî naxwazin. Yani ev kulturalizm jî yani bêjekî kahûn dibêje bêjekî nû ye ne nû ye. Yani mafê kulturiyê jî naxwazin, çand û hunerî jî naxwazin. Mesela yani gotin ev e. Belê. İcar daxuyaya ya dawiyê da eşkere ku Öcalan tu tiştek naxwaze ji xwe süre önde jî got li ser şerefa xwe jî son xwar got bi şerefa me ev tiştek naxwaze yani bê şert bê qeyd ev tiştek yani naxwazin daxwaza me tune yani. Çi heye? Bila ve Yani ez bir tiştekî bibêjim. Bere taraftarê wî wexta tiştek dahata gotin tu gotin va serok taktik dike. Fakat ev car derkete holê ku êdin zelal bû taybetî jî piştî ku mirovê dewletê ku mirovê dewletê ye Sirri Sureyya ji bo dewleta xwe kar dike. Yani mirovê dewlet bûyînê ne hewce tu bibî ajan. Tu mirovê dewletê ya mirov siyaset vekê xizmetî dewleta xwe dike. Wî heta netice sond xwar got ku Abdullah Öcalan ne li pêş ne paş tiştek daxwaz nekiriye. Çi di daxuyaniye de heye? Ev heye. Daxuyaniye de çi hatiye nivîsandin ev e. Lê qismekî nexwastin pêşiyê bawer jî bikin di vê meseleyê de. Hîn qismekî bawer nake jî heye. Tabii yani em ê niha qise bikinî çi qas Belê belê. Rast e yani Qandîl çi qas dibe erê na me ve cuda münakaşa bikinî. Yani Abdullah Öcalan rastiya wî ev e. Na rastiya wî ev e lê mixabin ev der dora wî bu böyle parti nizamlar ve va çiye gelek parti hele nizam çiye. Qandîl jî eşkere kir go Mustafa Karasu wî eşkere kir go em ne tiştekî ne her tişt Öcalan e. Yani daxuyaniyê de wisa eşkere go yani. Dibe ku heya îro Karasu ev qed eşkere nego. Yani carna digotan ev serokê me belê lê ev fikrê wî ye. Îcar go ev ne tiştekî ne her tişt Öcalan e. Demezrenêre ev e, demezrandina vê partî ev e, demezrener ev e, her tişt ev e, serok ev e. Yani ideolojiya û nizam siyaset yani wek Bahçeli ji bo wî dibê kurucu önder. Belê belê. Her tiştek. Yani ji bo wê dibêje ku ew kesê insanek mirine heta ji bo ku muxalîfa 15, 16, 17 hezar hevalê xwe kuştine serokê Kurda Kurdperwer kuştine ji bo wê jî ne qîmet neye ewa kurucu önder e. Zaten berpirsiyarê Qandîlê jî ne tiştekin ji bo wê dibêje kurucu önder. Rast e rast e. Yani balkêş ev e ku Kek İbrahim mesela heya îro ji bo serxebira Kurdistan nêzî bi wî baweriyê nêzî 100,000 kes hat şehîd ji bo serxebira Kurdistan. Ne ji bo tiştekî din. Lê îcar mixabin ev kesê ku ji bo serxebira Kurdistan PKK wek wê partiyê dibîne serokê wê bala hemûyan bala kir. Şehîd doza şehîdan bala kir. Yani bala bala kir. Lê em min dixwast ku mesela. Deng derbiketa bibore ne ji bo tûj dengekî tûj yani evî naxwazin dengekî tûj bigota Öcalan yani ne wek te ye ev qas kes ji bo ne tiştekî nehat şehîd kirin. Kekî me qet dengek derneket. Lê ez ji bo malbata şehîdan dibêjim. Li Kurdistanê de hema hema hemû welat hemû malbata ya şehîdekî bûye ya jî nizanim nişkence derbas be her kes ji bo vê şerî. Niha Kagîlanî niha li her maleke her malbataka Kurdistanê yek du du sê her eşîrê de 15 20 şehîdê wan hatine wek bûne. Wî qîmeta şehîda nizanî. Terka 10 milyon 15 milyon Kurda ku ji welatê xwe derketin çûne Rojava metropolan qîmeta wê nizanî. Jin û keçê me hezar mixabin mixabin insan nikare bêje li bajarê mezin ketine çi halî qîmeta wan nizane. Hayır, niha xeteriyeka dina hîn mezintir derketiye holê. Ew xortê ku ji bo Kurdistanê Kurdistaneke serbixwe ya tu gotin vana taktîk dikine va tiştek tê gotin muxalefet işte rê partiyê din li serokê me îftira dikine. Aslında serokê me dewletê dixwaze de fakat ji bo ku xeveşêre vî tiştî nabêje bawer dikirin niha geştin wê qenatê ku serokê wan tiştekî naxwaze ji bo wê tirsa min ew e ku qismek însan niha çawa ku xwe ji bo Abdullah Öcalan şewitandibûn ji bo ku armanceka bêmane du şopeka tiştekî bêmana de bûn întixar bikin. Ê didiya ew kesana kesekî ji bo welêt dilsozin dilşewatin Kurdistaneke serbixwe dixwazin ew xorte derî çiyê ketinî ew konsepta Abdullah Öcalan erê nekin vê carê ewna rabin wana bikujin. Gor agadariyê tên tê gotin ku gelek kes niha hatiye hepiskirin, zîndankirin. Divê ku em Kurd dengê xwe ji bo wê jî bilind bikinî. Belê min jî ez wê jî li vir diyar min jî bîst kekî bre min jî 20 belê. Belê ji bo wê ev tiştekî pir girîng e. Divê ku em reya giştî li ser wan giraniyê çê bikin kî ew xortana ew xortek xistinî hepisxane me înfaz nekin, nekujin. Tawanê xwe zêde nekin. Dikare dewleta Tirk ji bo berjewendiya xwe wana efû bikin. Lê vicdana Kurda wana efû nake. Pêşerojê ew dê mecbûr mehkeme bibin. Vaya bi vî awayî nameşe. Mesela tê gotin ku efendim di vê meselê de gelo efeke ye. Ya insan qene bi efe dixwaze efe. Ya bibêje em tiştekî naxwazin. Ya hevalê me hepsê de bûn. Va hevalê me hepsê berdin. Ya ew negotiye, ew negotiye. Ya va ne tiştekî insanî ye. Mixabin. Ew insana hepisxane dane bi dehan sala razane. Qismekî wan 30 sala hepisxane dane. E baş e ya insan bo wan efek nexwastiye. Ya va çawa izah dibe? Ya ji aliyê insanî vicdanî da çawa dikare va izah bibe? Tu çawa dikarî? Yani baya gelek vekiriye kek İlhami ya. Gelek vekiriye ki baya projeyek bû û va proja piştî 50 salî bawakî perde hate girtin fakat bawakî nû hûn dibêjine ku Kandil dibêje ku em dê wek bikin. Her tiştek Abdullah Öcalan e. Fakat aliyê din da jî dibêjine ku em ê partiyê ji nû ve ava bikin. Ew konsepta Abdullah Öcalan di bin serokatiya wî de ji nû ve bimeşînîn. Ew tê çi wate? Yani dema ku Kurda got ku em li dijî dewletê nî bi dewletê re nabin yek. Em federalizmê dixwazin, dewleteke serbixwe dixwazin. Ew car dewlet ne PKK bi awakî din. Ew car gelek aşkere berê ji bo xwe sedem nîşan dida. Tu got ku vana ajanin, vana dewletê re kar dikine. Ew carê bibêjine ku. Vana bi dewletê re nabine yek. Ewna dixwazine ku Tirkiye parçe bikin. Dewleteke serbixwe dixwazin ji bo vê êriş bikin. Yanî konsept hate guhartin. Konsept berê ji tiştek bû, di vê merhale de dê tiştek bibe, ew xeterê ne di rojevê de ne. Rast e, rast e Kek İbrahim. Li vir tiştekî heye, bêdengî gelek balkêş e. Yani bêdengî çi ye? Mesela em dizanin. Yani ev tiştek ku neheqî bibe li ku dibe bibe em dibêjin ev neheqî ye. Qe em tiştekî nekin jî em dibêjin ev neheqî ye. Lê îcar neheqîkî li ser gelê Kurd ew qas eşkere ye ku li alîkarê wan, li sempatîzanê wan der û dora wan vala deng nakin. Tiştekî eceb ev e li dinyayê de tu nimûne tune. Em bêjin yani kes nikare kes nabêje ev gotinê ku te îro gotî ji bo kesekî du digotan te wana kuşt. Qe nebe lêborîna xwe bixwaze. Go belê me Kemalîstan kuşt, kesekî digot digotan Kemalîst nizam çi çi serxwebûna Kurdistanê naxwazin ma wana me wana kuştê me me xeta kir. Lêborîna xwe ji wan dixwaze. Li ew kes tiştek negot. 25 sale Öcalan mesela 2016 de dîsa li Newrozê de dîsa daxuyanekî agahdarî li meydana Amedê de hat xwendin hat xwendin eşkera. Li wir de tiştekî mesela bu em 100 sal 1000 sal Kurd û Türk birê hev nizanim em hemî Müslümanın li bin ala Müslüman de em nizam çi çi. Belê. Maya hevka hevgirtina me İslamiyete got. Belê. Em û Türk be İslamiyete bi hevla girêdanê got. Belê, wisa got weke din jî tiştekî negot. Lê dîsa jî yani tu kesî tiştek negot. Yani tamam veqetin bû lê veqetin ev tesî veqetin bala çima bêdeng dimînim ez ecêb dimînim. Yani mesela carna me re dibêje min re dibêje ya dibêje tu ev qas yani sen wek qulp kirê de Öcalan Öcalan her roj bahsa Öcalan dikin. Ez ji wan re dibêjim keko ne muşkilat derdê min Öcalan tune lê dewlet Öcalan dike rojava me. Ez naxwazim li ser Öcalan biaxifim. Ji xwe Öcalan qediya ye, miriye yani esîr e. Ji xwe gotinê xwe hemûya got. Ya jî bi manak ya jî bi wateyeka din dema em ji Öcalan bas dikin yani em ji devletê bas dikin ya. Rast e. Mesela ev e. Ev e yani. Ez ji wan re dibêjim ku em Öcalan da tiştek nexwaze Öcalan her çi her tiştê xwe gotiye lê Öcalan me da tiştek dixwaze gelê Kurd e. Dibêje ku li wek devletê be. Carna Öcalan dikin rojevê em ji bona wê li qala Öcalan dikin. Le Öcalan ne bi şexse ev mantık ye, mantıqa devlet e. Daxuyaniya dawî daxuyaniya devlet e. Bi serê Öcalan çi belê Öcalan jî viya diparêze. Ev fikrê Öcalan e jî lê ev ne şahsiyet ke. Alîkî din da bi 25 sale em ev berê em dîsa ev tiştekî dine. 25 sale ku li xort û Kurd li ser çiyayê Kurdistanê tê kuştin. Lê bana çi dixwazin ji bo demokrasiya Türkiye. Ya ji bo demokrasiya Türkiye jî bo demokrasiya Afyonê, Bursayê, Bursayê, Afyonê. Belê belê. Tu çima na em bêjin Berya wê jî li Silvan li bajarê Kurdistanê ew xortek hatin kuştî jî ew bûn bûne sedem Kek İlhamî. Na na yani berê İbrahim tiştek gotin ke bû. Xapokî bû got em ji bo Kurdistan şer dikin, azadiya Kurdistan, serxwebûna Kurdistan şer dikin. Gelek kes bawer kir. Yani gotin ki xweş bû. Daxwaza me hemûyan jî ev bû. Yani serxwebûna Kurdistan, serxwebûna Kurdistan. Li piştî İbrahimî viya jî berda. Eşkere got em ji bo Türkiye demokrasi dixwazin. Armanc ev e. Ji bo be armancê lazim nine ku şer çêbibe. Şerê çekdarî çê. Bana çima çêkir ev qas xort hat kuştin ji bo demokratbûna Türkiye'yê. Yani tu kesî nego ya ji bo demokratbûna Afyon û Bursayê hewce ne ku em li Hewlêrê li der û dora Qandilê em şer bikin. Lê îcar ev şer jî li hember Kurdistana başûr çêkirin Kek İbrahim. Yani mesela ev e, belê mesela ev e yani Türkiye jî mana kir heya nizanim çend kilometre çend kilometre çûn li sînorê derba bû çûn Kurdistanê. Îcar em baş dizanin ki sedem ku ya Efrîn ji bo çi hate işgal kirin? Belê, belê, belê. Serekaniyê ji bo çi? Belê, belê. Yani ew qas heremê Rojava Kurdistanê îro li başûrê Kurdistanê. 40 kîlometre Tirkiye ketiye wira qereqolê xwe ava kirine sedem ew nene. Rast e. Rast e. Tamam. Heval dibêjine ku. Tamam mesela tê gotin ku. Çünkü ew mesela ji dema tê qunaqşekirin gelo PKK ne kî şerê çekdarî bike. Tamam da niha te şer xistiye Silêmaniyê. Silêmaniyê û Bakur çi alaqa wê heye? Te şer xistiye wekê Hewlêrê. Ya gelê tu were care çiyê Kurdistanê li çiyê Kurdistanê tu şer bikî eger dewleta Tirk li hemberî te şer bike her Kurd piştgiriya te dike. Ê tu wî işî nakî. Tu çî li hemberî Başûra Kurdistanê dewleta Herêma Federe Kurdistanê şer dikî. Tu bêjî ku desthilatdariya Kurdistanê ne rewa ye. Partiya wan ne rewana ne meşûne, serokê wan ne meşûne, ew sîstema ne meşûye. Tu tiştî bi nîjadperestê Iraqê re bi weke re bi Îranê re Haşdî Şabî re li ku rêxistinên terorîst, pîs, qirêj hene tu îtîfaqê çêdikî. Yani niha tu bûyî sedema va tiştana. Tu niha tu karî xelek bikî. Ê tu tiştekî wisa kiriye ke te Kurdistanê felaket çêkiriye. Niha li Rojava Kurdistanê yani te Kurdistan bû sedemek parçebûyîne. Beşek destê dagirkeriya Tirkiye de, îşgala Tirkiye de beşek jî navê wê tune bê nasname ye. Hûn tu bên em xizmetî Ereba dikin yani wekin bajarê Kurdistanê niha Qamişli ya bere 90% Kurd bûn niha Qamişli 50% 60 heta tê gotin ku 70 Ereb in. Ereba rejîma Baasê xwest ku Kurdistanê bike Ereb, Erebçitî Ereb bike Ereb gundî anîn ew gundiyana nikarîn Kurdistanê bimînin terk kirin. Niha li referandûmek çêbe hani bêje ya referandûmê çêkin. Li referandûmê li bajarê Kurdistanê ji bo Kurda deng dernakeve. Çünkü Ereb bûne piranî li wir. Ji bo vê felaketekî bi vî awayî çêbûye, bi vî awayî PKK çêkiriye. Xeteriyeke bi vî awayî çêkiriye. Belê, Kekê Birayim yani her tişt ber çawan e, yani her tişt zelal e, yani mesela çima dibêjim zelal e, lê îro dewra înternetê ye. Yani eger ku tu tiştekî bixwaze bielimi, yani înternetê vedikî, li Google'a dipirsî, li Google te re hemû bersivan dide. Ji bo vê ev tiştê ku em dizane her kes dizane. Mesele ne ev e, mesele ez hatim dibêjim mesele mesele vicdanê ye. Ne mesele zanî û nezanî ye. Mesela daxuyanê Öcalan zelal e, herkes dixwîne. Ama burada kek İlham yani mesele ki hani tibên ya akıl girtin, akıl tutulması tibên te. Belê akıl girtin. Ya tiştekî ecêb e va ya. Wek te gotî kes dengê xwe bilind nake. Ya va tiştekî yani mesela berê ez dizanim ji bo ku min rêxistin rêva birine, cenabê te jî di rêxistina da kar kiriye ve jî rêxistin rêva biriye. Ya bawer me şaşiyek bikira. Hayır, gor programa partiye rêxistinê me tiştekî nexweş bikira ya qet nebe bi sedan insana li her bajarekî, li her ciyekî, di her civînekê de li hemberî me muxalefet dikirin, em rexne dikirin. Rast e. Va tiştekî ecêb e. Ya yani çi va çi aqla? Yani aqlekî wisa çêbû ku tu bi mürîdiya şêxan nikarî izah bikî. Rast e. Tu bi SS Hitler jî nikarî bas bikî. Ez bawer nakim ê Hitler jî ew qas bi Hitler re girêdayî bin. Yani xeteriyeka mezin danî. Yani PKK vê kevneşopiyê jî xeripand. Kevneşopiya ku navbera Kurdan de yani bi mantiqê demokrasî hebû, çawa ku te numûnekî da, dema me de, dema we de, yani eger ku tiştekî be, yani em hev wek hev bûn, yani rexneyî çê dikiran, eger ki me şaşî çê dikiran, hev hevalên me jî bê tirs, bi rehetî, bi azadî me re rexneyî çê dikiran, me jî yani me behsa demokrasî dikiran, demokrasî ji xwe ev bû. Li hember dijmin me çê dikiran, ji ber ku dijmin digot, dijmin ne demokrat û faşîst in. Lê ev, belê, lê îcar PKK ve kevneşopiya jî xeripand, bi rastî xeripand. Yani îtîfaqa nav Kurdan xeripand, kevneşopiya qedr û qîmetê nav Kurdan xeripand. Yani şer xeripand, aştî xeripand. Yani wana kir bêmane. Yani manekî aştî hebû, manekî demokrasî hebû, qedr qîmetê demokrasî û aştî hebû. Li PKK biya jî xeripand. Yani qala demokrasî Wek mîsal bibêjim, hûn tu zanine wek tevgera rizgarî ala rizgariyê me gelek cara wek rexne kiriye PKK feqet me tu cara negotiye ku rêxistina dewletê ye wê demê. Çunkî me digot ku çima vîjdanên me digot ku gelo temam şaşiyên mezin têne kirin lê van ne wê wateyê ku vana rêxistina dewletê bin, proja dewletê be. Eger me di vê meselê de tiştek bigota ji bo rêxistineka din, hevalên me pêşiyê pêşiya vî tiştî digirtin. Digotin belge ka belgekê nîşan bidin. Tamam PKK dijminê rêxistina ye. Me wê demê digot van naxaşiyek e. Tamam di siyasetê de naxaşiyê zaroktiyê dibin. Me wisa jî tarîf dikir. Ê tu got naxaşiya zaroktiyê ne wê vate ku bibe proja dewletê. Yani wê demê hevalê me me re ew tişta digotin. Ya niha gotin ka hemû rêxistin dijmin in. Bi hev re gotin ku rêxistin dijmin in. Serokê rêxistinan efendim oportunîst in. Ji bo vî welatî, ji bo vî mîletî xebat nakin te dît ku otomatîkmen dibêjine xebat nakin. Ya Mela Mistefa Barzanî efendim weke serokekî mîllî neye ê eşîra ye feodal a tu dinêrî eynî tişt dibêjine. Ji bo Şêx Seîd Efendi dibêjine ku bi Îngilîzan re ye. Kevneperest e, dîncî ye bîlmem çi ye. Ya tiştekî ecêb e keko. Yanî niha bes mesela weke de em têk nebirine. PKK zîhniyeta me têk bir. Yanî berê perwerda dewleta Tirk Kemalîzmê jar dadibû serê me, em ji wek kiribûn hêjayiyê kolonyalîst ê mîletê serdest xistibû laşê me. PKK ev car bi awakî din di laşê me de ew tişta bi cî kir, xurt kir. Niha xeteriya en mezin ev e. Xeteriya en mezin ev e ku niha asîmîlasyoneke xurt bi destê PKK çêbû. Niha PKK zêdetir bû sedem ku li Kurdistanê asîmîlasyon bibe, Kurd Tirkî qise bikin. Çunkî netîce de wexta ku gund vela bûn, tu zanî serkaniya zimanê Kurdî gund bûn, jin bûn, ê jin û gundî jî derketin ji gundan hatin bajaran heta bajarê Kurdistanê jî ne çûne Mêrsînê, metropola Anqere, Îstanbul ya Bursayê, Înegolê gelek ciya û hemû niha dev jê ber Kurdî qise nakine. Zarokê me niha Rojava Kurdê Anadolê zarokê Kurdê Anadolê li gund Kurdî qise dikine. Kurdek 20 sal 25 sal in Kurdê me malbatek ji Kurdistanê derketine çûne metropolê zarokê wan Kurdî qise nakin. Mixabin belê belê belê. Mixabin xeteriyeka pir mezin danî yani. Belê belê. Kek İbrahim rastî dema me jî bû kêm ez dixwazim tiştekî din ji re bipirsim yani ev do zanin li peymanekî nû navbera Mazlûm Ebdî û Şara Kolanî hat çêkir. Ev peyman li ser gelek biqaş çêdibe. Ya ev do çêbû. Yani her kes tiştek dibêje. Hûn çi dibêjin ji bo vê peymanê? Na keko. Eger min tiştekî din tipa. Yani netîce ew netîca hîn xirabtir Êrişa dewleta Tirk û ya Sûriyê muşterek piştî demeke yanî ev kînge dem tibû nizanim ji bo Kurdistanê felaketeka nû çêtibû. Tu ji min bipirseyî niha muwaqeten vê peymanê pêşiya vî tiştî girt. Yanî çunkî Çünkü Türkiye gelek vekirî dibêje, Sûriye jî dibêje ku PKK, PYD nikare çekdar li wê heremê bimîne. Ê diyar e ku Amerîka jî piştgiriyê wî işî nake. Ji bo wê Kurdistan parçe bûye û welat parçe bûye. Mesela di vê meselê de îlla da çekberdan nama Kurd û tevayî bibin yek ji bo ku di qanûna esasî ya nû de ya dewleta federal bikaribin daxwaz bikin. Dikarin wê ew bikarina. Çunkî hûn tu zanê ENKS jî bernama wan dewleta federal bû. Ama niha em dibêjin ku ya ji Sûriyê tiştek nexwastine. Ê tamam da bernama wan ev e. Bernama wan jî li Sûriyê demo Sûriya demokratîk e. Divê entegre bin, entegre dib, entegre bin. Yani Ew jî dibêne. Hayır ewa jî yani weke negotiye ku em li dijî sîstemê nî. Gotin em beşek ji sîstemê nî heta beşek ji Baasê nî em. Ji sîstema rejîma Baasê û gotine. Ê peki niha belkî ez tiştekî bibêjim. Ew tu vê peymanê de qene dibêne Kurd jî di kanûna esasî de mafê wan ê bêne qarantîkirin, bêne qebûlkirin. Aslında weke gor pe gor wek Abdullah Öcalan be wî tiştî jî daxwaz nakin. Dibe ku bi dewleta Sûriyê re bibin yek. Ji bo wê aslında va peyman Kurd, ciwanên Kurdistanê ji felakateke diparêze. Pêşeroj çi dibe nizanim. Yanî elbette kî me di serê me de modela Başûra Kurdistanê hebû. Lê modela Başûra Kurdistanê Iraqê, Sûriyê ne wek hev diye. Hûn dizanne rêxistinên Kurdistanê, Partî Demokratîk Kurdistan, Yekîtî Nîştimanî Kurdistan neka 50 sal e ji bo otonomiyê, paşê jî gotin em ji bo federalîzmê heta dewlet ji bo dewleta serbixwe wek xwestine. Peki PYD PKK li Rojava Kurdistanê çi xwestiye? Navê Kurdistanê guhartiye, navê gotiye Kurdistan tune ye li vir. Peki peymana çêkinê çi bikine? Ya bi xem na qebûl nakine ku Rojava Kurdistanê heye. Ê çawa ji xelkê daxwaz bikin ku vira Rojava Kurdistanê ye? Mimkun e? Bi xwe naxwazine ku federalîzm bibe. Çîrokeke kantonî girtine, xeyalek kirine kantonî. Aslında kantonek dibêjin jî piraniya wan bi destê Ereba de ye. Di ciyekî teng de. Yani aslında PKK ne ji bo desthilatdarî, federalîzm, mafê Kurda. Ji bo ku PKK ji bo xwe bibe desthilatdar di heremekê de, hukm bike, dîktatoriya xwe bidomîne hebû. Peki ji bo wê ev peymana îhtimaleke mezin em ê bişopînin bir defa dawiya desthilatdariya PKK PYD tîne val fêda Kurda ye. Lê PKK PYD tiştekî nexweş kir, her kesek li bende bû ku ew û ENKS bi hev re biçin bibêjin ku tamam em şerê çekdarî jî nakin, em ê dev jî çek berdin lê em federalîzmê dixwazin çunkî mafê me ye. Ya jî sîstemekî ademî merkezî ku Kurd jî xwe bi xwe awakî îdare bikin. Ê tamam na Abdullah Öcalan dibêje ku xweserî jî nabe, otonomî jî ne ji bo Kurdan nabe. Yani Öcalan dema va tiştana dibêje. Îro Bahçelî ev tişta got, dibêje ku Abdullah Öcalan ji bo Sûriyê ji wî tiştî dibêje. Tu ji min bipirseyî nêrînê Abdullah Öcalan ji bo Başûrê Kurdistanê jî. Aslında Abdullah Öcalan federalizma Iraqê, federalizma li Kurdistanê jî ne rewa îlan kir. Yani got ku federalizm ji bo Kurdan nabe. Ê balo Başûrê Kurdistanê jî beşek ji Kurdistanê neye. Üstelik beşa pir girîng ku her demê ji wekê re di mesela tevgera rizgarîxwaz em benî ji bo azadîxwaziya rizgarîxwaza Kurdistanê jî rêberî kiriye. Aslında ji wan re jî dibêje ku heqê we tune ye. Yani we çêkiriye ama va tişta jî awarta ye. Tiştekî awarta ye dibêje. Ê vê demê peymanak çêbûyî na peymana çêbûyî ji Abdullah Öcalan pêştir e. Ha ji Abdullah Öcalan pêştir mesele çi ye? Dîsa girêdayî PKK PYD neye. Aslında rejîma Sûriye bi xwe mecbûr e ku ji bo weke em bênê grûbên millî. Ji bo Kurda, ji bo Durziya, ji bo grûba mezhebî ya weke Elewiyan mecbûr e ku mafê wan qebûl bike. Yanî bi awakî din, bi awaya Tirkiye de unîterîzma Tirkiye nikare dewleteka nû pêş xurt bikaribe bi hev re bimeşîne wek bike bidomîne. Ji bo vê ev peymana bawer bike ji te re tiştek bêjim. Zaten şara wan ev peymana qebûl îlan kiribû. Yanî niha belkî PKP'ê de dibêje me peymanek çêkiriye. Ya peymana Ahmed el-Şera piştî ku hate ser hukm Tirkiye jî îlan kiriye. Gotiye ku Kurd jî hemû wek mîllet, hemû kemneteve, hemû mezheb divê ku xwediyê maf bin, pêkvejiyanek hebe, qanûnê esasî de cî bigire, temsîl bibe. Yanî gotine her kes dikare partiya xwe ava bike. Ji bo vê peymana çêbûyî peymaneka weke ne ku yanî tiştekî zêde PKK, PYD xwastî tune ye. Aslında PKK, PYD yanî peymana çêbûyî gor qenata min îro li ser qanûna esasî xebat dike Sûriyê ew xalek tê gotin di wir de cî bigire. Ji bo vê ji bo vê mesela yanî tibê ya peyman negatîf ne negatîf tibê ki bê analîzkirin tabî vaya. Ama tiştek hebû. Gelo peyman nebe dê çi bibiya? PKK PYD wek rêxistinekî terorîst dê bata qebûlkirin, ne meşrû bata qebûlkirin. Vê care derfet dema dît Sûriye jî bû dewleteka xurt, wê demê operasyonekî mezin li hemberî wan didoman, qetlîameka mezin tibû. Ev peymana gor qenata min pêşiya wê qetlîamê yanî pêşiya dîsa bi hezaran kuştina xorta girt. Yani tikarî wê bi wî awayî wek bikin. Elbette ki vana divê ku bêne analîz kirin. Belê belê. Kek gelek spas. Yani ev lelê te gelek heja bû mesajî gelek xweş lê em hatin dawiya bernameyê. Yani ev mesajê te min bi têra xwe girt. Pirsê xwe yani pirsê Mesaja me daxwaza me Kurda ye, daxwaza me tevayî ye. Belê yani Cenabê we tiştek daxwaz kirin alîn ji bo min dewlemendiyek bû. Çünkü ya Kurdek çima li dijî dewlet bûyîna Kurda derkeve? Çima li dijî federal? Ya farz bike dernekeve jî ê dengê xwe bibire. Ya bibêje ji min neye ez dewletê daxwaz bikim ji bo dewlet xebat bikim. Ya tek îlhamî xebat dike ya qet nebe ez piştgiriyê nakim. Li dij dernekevim. Kek îlhamî federalizmê dixwaze ji bo Tirkiye ez dij dernekevim. Ne li federalizmê bixwaze. Ji bo bike armanca dewletbûyînê çünkü em jî dizanî ku wek li Başûra Kurdistanê federalizm merhelek e. Dewletbûyîn mafê Kurda çarenivîsiya millet Kurdê Kurd da mafekî mutlaq e. Çünkü her milletik xwediyê maf e mana mutlaq ku xwediyê dewletê be. Niha îro ji bo Filistînê Filistînê Gazê têk çûye bi her tiştekî ava bûye. Ya Abdullah Öcalan da eger rûmet bi însanek vana fedî bikin divê ku li Gazê binêrin. Mêrka li kolanan li kolana vekê dibêjine. Dibêjine ku em ji welatê xwe dernakevnî em ê Filistîna dewleta Filistînê ava bikinî. Rast e. Van rojana televizyona da binêrin xelk xistine tiştekî ve PKK tiştekî wisa xirab çêkiriye ku ji ke dipirsin dibêjin ku kardeşiz, Müslümaniz. Aşitî divê kem bikinî. Ya her tiştek Kurdek nabêje ku deqekê PKK dikare çek berde. PKK divê xefesê bike. Derkete meydanê ku va rêxistina Kurd û Kurdistanê nîne. Lê mafê me Kurda dewletbûyîn e. Em dewlet dixwazin, em federal dixwazin. Ya di televizyona de yek însanekî ku ji xelqê dibêjim. Tu ji Filistîniya însane zaroka tipirzeyî dibêje ku ez dest ji welatê xwe bernadim. Divê ku em Kurd li ser vê mesele hîn zêdetir bisekinî. Belê. Belê. Xeteriyeka pir mezin e yeke ku. Ev dîsa ev kes dîsa ji bo Filistîna dewlet dixwaze tenê ji bo Kurdan dewlet nexwaze. Kek İbrahim gelek spas. Em hatin dawiya bernameyê bawer dikim carekî din bernameyekî din dîsa li tev li we em dîsa fikrê we digirin û nên li we li parve dikin. Gelek spas Kek İbrahim. Hela bî sağ spas. Belê temaşevan hêjan em hatin dawiya bernameyê çawa ku mêvanê me hûn guhdarî kir mesajê gelek balkêş da. Yani tiştek dibêje tê gotin dixwazin bêjin bi Kurdî em çi dixwazin, Kurd çi dixwaze, dinya alem çi dixwaze, Kurd jî wê dixwaze. Ne zêde ne kêm. Ev me do jî wiya xas, îro jî wiya xas, ev mafê gelê Kurdan e. Tu kes nikare li hember mafê gelê Kurdan bi navê Kurdiyetî xerab bike. Na gelê Kurd ji qasê Kıbrısê, Tirkî Kıbrısê, qasê Makedonyayê, nizam qasê Sirbistanê ev mafê xwe dixwaze. Lê îro tiştekî gelek ecêb e ku ew kesê ku îro dibêjin em dewlete bûyîne heqê Kurd naxwazin, bala bi navê Kurdî wiya dibêjin û dibêjin dewletbûyînî Kurdan ne pêwîst e. Lê ji bo Palestîniyan, ji bo Filistîniyan û ji bo dewletê din viya nabêjin, tenê ji bo gelê Kurd dibêjin. Tiştekî gelek şaş e, gelek şermezar tê şermezar kirin, lê divê em hember vana bisekinin. Ser netewaya berjewendiya miletê Kurd li siyaseta wê em ê ser wê bisekinin û viya xurt bikin. Yani çareserî ev e, bê vî tu çareserî tune. Em hatin dawiya bernameyê, ji bo guhdariya we gelek sipas. Bimînin xêr û xweşiyê de. Heta carekî din.